بله از وحمیه و رزداری سلاو دیکیم ام هیئتا HDP ایرول سلیمانیه دست تفدیتine mekir. Yekeminde em hatın bi goran re mehvdîtin çekir. Armanca me em ziyareti xwe pêk bînin helbijartin jî pêşerojê de ye em zêde li vê derê namînin. Du roja tenê em ê li vê derê bin. Ji bona yekîtiya gelê Kurd, ji bona hevkariya gelê Kurd em gelekî giring dibînin va diplomasiya xwe hevdîtinê xwe gelekî hevdîtinek baş me têkanî. Ji bona pêşvaziya wan em gelekî spasdarin. Em ji îtifaqa goran û yenekê jî kêfxweşin bi rastî. Em ji wan re serkeftin dixwazin riya wan vekirî be. Gelek spas. ئێمە وەکو بزوتنەوەی گۆڕان پێشوازیمان کرد لە وەفدێکی هەدەپا کە پێگاتبوون لە بەڕێزان کاک مەحموود و میراڵخان وەکو دوو ئەندام پەرلەمانی هەدەپە و دوو ئەندامی سەرکردایەتی هەدەپە هاتنی ئەوان بۆ ئێرە بۆ بەرز نرخاندن و پشتگیریکردنی هاوپەیمانێتی نێوان یەکێتی و بزوتنەوەی گۆڕانە وەکو ئەرکێکی نەتەوایەتی بۆ دروستکردنی بەرەیەکی نەتەوایەتی لە عێراقا. Em ê biçin bi rêz Kubat Talibanê re hevdîtin çêkin. Du re ez bawerim em ê herin ser mezelê Mam Celal. Sibê jî em ê berdewam bikin. Ez bawerim nagêje. Me dixwest em biçin. Programa me da hebû ama gerek em vegerin. Yani ji bona hevlêr programa me de hebî lê belê li Ankarê ew vedibe. Meclis vedibe hevalar em hevdîtin çekir vê carê nagêje peşê rojê peşiye de em ê werin hevlêrê jî. Yani hevler programê de bû îro me mecburî derxist.